Projeke Ahmet bikere xwara ve diçe bajare Hewlerê. Teba lambayên trafikê lambaya sor pê dikeve. Her kes sekiniye, lê Ahmet bikere xwara derbasî aliyê din dibe. Polîsê trafikê wî digire û jê re dibêje. Çima dema lambaya sor pê ketiye tu derbasî aliyê din dibî? Rabenê Ahmet jî çi zane trafik çi ye? Ji polîs dipirse. Dibe lamba lambaya. Ya sor çiye, ya zer çiye, fark nîne. Û mane hemû ji bo ronahî û spehîbûnê ne. Polîs dinêre ev tiştekî fehm nake. Hema wî digire û dibe qaraqolê. Li qaraqolê jê re dibêjin. Dema lambaya sor pê ketibe û mirov jî derbas bibe ceza ye. Û ji ber vê em ê ji bo te 2 dînar, ji bo kerê te jî dînarek ceza bibirin. Ev ceza li hesabê Ahmet nayê û Ahmet li polîs re ji polîs re dibêje. Dibe heyra, min jî wekî kerê min hesab bikin û ji min re jî dînarek ceza bibirin.